Ji bo danasîna xwarin, tam û çêşên Amedê bi cîhanê bidine naskirin, navenda înnovasyonê ya Amedê hate vekirin. Ev navend bi hevkariya Ajansa Geşepêdana Karacadağ û Hola Pîşesazî û Bazirganiyê ya Amedê hatiye avakirin. Ev der hem ji bo mirovên ku ji çêkirina xwarinan hez dikin weka kargehe, hem jî ciyek perwerdehiyê ye. Mehmet Kaya, serokê Odeya Pîşesaziyê dazanîn ev navend weka akademî wê bi kar bike û 3 mehin 8 kes li vir tên perwerdekirin. Ji bo danîstina navendê, şefên navdar ên Tirkiye û Kıbrısê hatin û xwarinên navdar yên Amedê li gorî terz û şîweya xwe çêkirin. Belohîk, kütlik, xlorîk, dolme, gelek xwarin û şîraniyên cuda yên ku aîdê Amedê ne, ji aliyê van aşpêja hate pijandin. Hêjayê gotineyê ku pêncî xwarinên cuda li ser navê bajarê Amedê li saziya patentê hatiye qeydkirin. Niha jî bernameyên bi vî rengî dixwazin ciyê van xwarinan di nav gastronomiya welat û cîhanê de derxin pêş. Me çû dixwazim me digota mala gastronomî bila were ne wisa îro çêbî serxêrê be Amedê serxêrê be îro kî hatin mêvanê me şefê Tirkiyeyê Kıbrısê ew jî hatin. Birinci Diyarbakır, Nisk û Smagê me tevlî hev hemî xwarin çêkirin. Ev hevalê me hemî jî ji xwe vê de eğitim digirin. Ez alîkariya we bibim. Îro me hem aliyê yani xaneyê Diyarbakır, xaneyê İstanbulê yê Kıbrısê me hemî tevlî hev kir. Me got hêdî em jî dibêjin xaniye me yê gastronomiyê Amedê heye. Kinga hatin vay çar pêj me zaten ran vay mehkî dume em yani dixabitin vîpo evê me got em çê bikin ji bo pîreka ji bo me pîreka pir tişkî baş bû. Min dê zeytînî hanî xlorîk min çêkir xwarinê berê zaten ji radbê hebe nîsk xwarinê pirê berê kuzgira Diyarbakır min çêkir. Yek ji aşpêjên Tirk jî destnîşan kir li Tirkiye tenê ev der weka mînaka serkeftinê ye ku ji bo jinan jî derfeteka zêrîn e. Hêjayê gotineyê ku di meha Îlonê de wê restoranek jî li vê navendê were vekirin ku hemî xwarinên Amed û deverê wê li vê derê were pijandin û firotin. Jinên ku ji bo vê bernameyê hatin perwerdekirin jî derfeta bi destxistina kar ji bo wan wê çêbe. Hacî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.